Ev e xirvebûna mamostayên qezayên derdora bajarê Dihukê ne li hemberî Rêveberiya Giştî ya Perwerda Dihukê li dor nerazîbûna wan li ser neveguhastina wan bo nava bajarî. Di demekê de wek ev mamostaye dibêjin li gorî rênmayên Wezareta Perwerdê demê wan yê dewamkirinê li dervey bajarî bi dawî hatiye. Zêdebarî wê yekê ku çendîn gazindeyên din jî araste kirin bo aliyên perwerdeyî. Anatê me zor in, rêkê me dûr in, mûçe kêm in. Serray van qeyranê hatîn mûçe bi maweyekê dirêj tête texîrkirin. Yan jî wextê tête dan jî mûçeyekê kêm e. Yanî kurtî em derheq naderkevîn û salê me yê yê dewamê jî yê derbas bûn. Ew ê berê dewamet kirî, ratibê wî dirist dayê, heqê rêka wî jî dayê, teb'en da deh sala dewamê ket. Ev e heqê rêka min nadene min, ratibê min dirist nadene min. Ew rib'e ratibê dene min jî yê sê heyva çar heyva carekê dene min, vên ez xwe bêdeng kem jî. Ez ê çawa xwe bêdeng kem? Bila bes hebket min sekem dene me, bila xelk zêdetir êdî xwe bêdeng neket. Rêveberiya Perwerda Dihukê jî piştî çaverêbûnê bo demekê dirêj hîç bersivek bo daxwaziyên mamostayên xirvebûyî nebû. Di gel da jî rê bi dezgehên ragihandinê neda ku di nava avahiyê perwerdê de rûmala vê xirvebûnê bikin. Nêzî 15 rojan mayne ji bo destpêkirina dewama xwendinê. Mamostayên di vê xirvebûnê de jî dibêjin eger daxwaziyên wan nehên bi cih înan ew ê baykota dewamê di sala xwendina nî de bikin. Em wek mamostayê derekî rastî dawa veguhastinê dikein. Eger nûke li destpêka dewamê heger rênmayên we derketin û ser me tetbîq nebûne ve em hin dişên tehemilê bikein û em êdî dewamê nakein belku dê baykota dewamê keine ve. Çunkî rêka me ya dîr û dirêj e û em neşên tehemilê nakein. Encam xizmeta me dane bîtin ez bawer im mamostayê me zêdetir neşê tehemilê biketin û neşê biçîtin prosesa xwendinê ev sala neşêtin berdewamiyê bidetê. Çendîn car e heman ev mamostaye li hemberî perwerda Dihukê li ser heman gileyî xirve dibin, bêyî ku hîç derencamek hebî di gel de xirvebûnên wan jî berdewamiya xwe hebû. Lê weke ew dibêjin vê carê wê ew helwîstê xwe bi baykotkirina dewama salan ya xwendinê diyar bikin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.